Belê Cafer dema te û dema hemî guhdarên guhdar û bînerên tora mîdya Rûdaw baştir bitin. Elbet ku wekû diyar ku li Zaxo jî hem wekû bajarekê sersinûrî û hem jî ku bi dirêjayiya dîrokê û têkoşanê re bûye. Li vêrê tişên bêjim xelkê Zaxo jî boçûnên cuda hene li ser kombîna Evrûkê ya her pêşdanên siyasî bêtkirinê. Hez kim pitir welatî bûn baxivin li ser Evrûke. Wek welatiyek eger tu bi me bidî diyarkirinê Evrûke her pêşdanên siyasiyên Herêma Kurdistanê dê kom bin ser postê serokê herêmê. Te çi boçûneke tu hez dikî bikin çi encamê her pêşdanê siyasî? Belê, nisbet Evrûke kombîna Evrûke me divêt wekû layenê siyasî bigehine bigehine êk armancekê û em ev xelkeş vê qeyranê derkevit. Çunkî ev serê saleke xelkê me divê bigehine hedefekê û Baş e eger encamê kombînê erênî bit yan nerênî di çend kartêkirinê li te kir wekû take kes? Rastî ne li min tenê wekû hemî xelkê Kurdistanê dê kartêkirinê gele lê kir û me divê bigehin armancekê û wekû bigehin serok me her bimîne çunkî ne dirist e rêka reîs hizb an ew dî bêjit herekî me divêt dî reîs hizb herekî dibîte parlamentarê xwe bide plan serokê heger xelkê ve biçirêtire me divê serok bimînet van du sala bimînet piştî hingê aye ka dê çilê baştir e rêka xelkê ve bide. Baş e tu wek welatiyek te çi pêşbîniyek ser kombîna Evrûkê heye tu çi dixwazî ji lanê siyasî Evrûkê bêt kirin? Wallahî em hez dikin hîviya me ew e çavê vê xelkê ew e hemî pêk ve bijîn pêk ve bên me jî divêt her serokê herêmê Mesûd Barzanî bit pêş çavî rolê wî berz bî bo her çar parçeyê Kurdistanê. Kî kî berçav kir, Kobanî kî harî kir, kê DAIŞ'ê şikand. Hemî serpiriştiya Serok Barzanî. Em hez dikin qaneh bîn pêkve jiyan, em pêkve bijîn, Serokê Herêm bimînit, Mesûd Barzanî bimînit. Daxwaza me ew e rastî, yanî em wî dibînin. Wekî dî jî pêkve bijîn, yanî êk û du qaneh bibin ser kombîna Evrûke û heger ne ne pêk bin yanî Ez û wî, te û wî dê hemî yanî çi xweşî me nîne. Yanî Serok Barzanî rastî me divêt bimînit. Eger dixwazî Serokê Herêmê ji layê perlemanî ve bêt hilbijartinê jî yan ji layê xelkê ve? Na werendî me gulê wî Serokê Herêmê yan yê dewletê ji layê xelkê ve têt hilbijartinê. Yanî perleman belkî herkî ji ber re'yê xwe yê hizbî yê şexsî dibêjit hema me xwe kin em ê din vî. Me divêt re'yê xelkî bin. Yanî ez şexsek im. Min serokê herêmê min Mesûd Barzanî bid. Hezarata xelkê ev ev hindek partî tayn deng nîne wesa yanî ev zarar e yanî me ev xelet e. Reya parlemanî ve xelet e. Me dibê serok li nav xelkê de bêt hilbijartinê û me dibê serok bimîne jî û hemî pêk ve qaneh bibin yanî bi êk dil êk ew dî hilbijartina ve. Tu wekû welatiyek carê çend kartêkirin dê ser Ser te kirinê ku eger lanên siyasî ev rûke gihan rêkeftinekê erînî bit yan jî nerînî bit. Wekû kes dî çend kartî kirinê te kir. Wellahî dixwazim ew e ku ev rûke ev kombûna henê bi dîmohî bihêtin, serkeftana bîtin. Ne her hizbek bi xwe bikêşt û me dixwazim ew e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rûke bigihine encamekê baş. Ne ez bi xwe bikêşim û tu bi xwe bikêşî ev rûke bigihine hedefeka baş. Hedef çawa wekû çawa bitin hedef? Meselen wekî ne zirûfê hinde meselen bêjin vê govê serok bila nemînîte. Dixwazim ew serok bimînîte ev ev van du sala jî bila bimînîte van çend sala bila bimînîte çunku zirûfê me ne sade vê govê serok nemînîte lazim em hî bikin ku serok bimînîte van çend sala de jî. Dixwazim ew e. Baş e tu wekû welatiyek bê mêşlayê xelkê ve bêt hilbijartinê yan jî perleman hilbijêre? Belê destpêkê ez xwerdina kenarê Rûdaw dikim. Vê de amade ye. Bi rastî eslin û kêfê gavê em tê de xelkê me hekî me hemî pênexweşin û vê çareser û ke tê de kirin Herêma Kurdistanê seranserê Kurdistanê bi rastî ya ya ku ez dev xwe bêjim vê em tifaq bin nûke ne hejî hindiye nûke em behsê xwe serokî bidin an xwelî bidin him jî tifaqî ye destê me hema gel ez hêk bin Bijî serok em hez dikin serokî me herêm her ew seroke bid bi rastî kesî wek wî nîne ku nûke li pêşiya sengerî de wekî serok cenabê serok Barzanî heta nûke xizmeta wî berdewam e bilfiil beyane jî mirov dibînet û deng û reng mirov dibînet bi rastî kes wek kak serok cenabê serokî nîne wî xizmeta hanê û em hez dikin hemî tifaq bin em hez dikin hemî wek biratî bijîn. Ev axa ya hema ye bila kes nebêt hoza hoza êkî wek rabê Daeş bêt hoza qebî nakin hîç rengekê û layekê. Dixwaze serokê herêmê ji layê perlemanî ve bêt hilbijartin ya ji layê xelkê? Belê li layê perlemanê Kurdistanê ez hez dikim rêya xelkê bide vekirinê baştir ji layê perlemanê Kurdistanê. Çunkî ev cenabê serokî nebîye serok weza dengê xelkê bîye serok. Alem tifaq e, alem ji ber ew serokî bîye xizmetê dikin. Ka kî vekî xizmet kiriye? Kî bîye pêşmerge? Pêşa sengerî kî ye? Cenabê Serok Barzanî ye. Belê Cafer. Belê. Ev bû çûna hin ji welatiyên Zaxo bît nava bazarê Zaxo da ku wekû diyar piraniya wan gel hindî bîn ku serokê herêmê ji layê xelkê ve bête hilbijartinê her wesa rêkeftina Avrîka layanên siyasî encamekî erênî bi dest xwe ve bînitin û ev kartêkirina mayê çend roj da li ser jiyana wan a hatî kirinê êdî siviktir bitir ser wan Cafer ez ê vegerim deftera. Gelek spas nûçegehanê me Xerîb Mecîd, spas bo te û spas bo wan mêvanên te yên bi rêz jî.